Genetik dehelegom feri agahiyen hemu forme jiyane bibin. Briya irsitiye fehm bikin go ev agahi çawa te guhertin u çawa derbasi nifşenu dibin. Genetik lekolina irsitiye ya. Daxuyaniya taybetiyen jandarana. Bixera genetike em fehm dikin go be çawa ev taybeti derbasi nifşedi dibin. Mirova bi hezar salan ev taybeti u agahi şopandiya u çavderi kirna. Mirovan paşê bixêra ve agahiya fehm kirna go nebat û ajal bê çawa digihêjin û kerî dibin. Zanîna dibin vê mîrata agahiyan da di dawiya sedsala 19an da ji nû hatiye fehm kirin. Gregor Mendeley di nêzîka sala 1765an da lêkolîna xwe yê li ser durehbûna nebata polkan weşand. Di xebata xwe de balkişan de ser faktorên got tesîrî taybetiya dikin. Paşê ev faktor bi navê genah hatine pênasekirin. Di her mirovekî de di navbera 20-25 hezar gen hene. Ev berhevoka gena bi navê genom tê pênasekirin. Genom tesîrî faktorên şaneyî dike û dihêle got taybetiyên kesana derbikevin holê. Agahiyên genetîk di sîska şaneyê de veşartîne. Kromozom va agahiya di forma deoksîribonukleîk asîd yan jî bi navê xwe yîkin DNA-yê de dihildigirin. DNA ji molekûlê şekir, ji bazên adenîn, timîn, sitozîn û ji nukleotîdan pêk tê. DNA ji cotên li hevpêçayî çêbûye. Di her bêşeke li hevpêçayî de genek heye. Pêkhatiyê kîmyayî hemû taybetî û agahiyê ma di nav va genan de kod dikin. Agahiyê ma gelek in. Ji ber vê yekê jî em xwediyê gelek DNA-yan in. Heka em DNA-yeke li hevpêçayî vekin û dirêj bikin, wê ji metroyê ku 8 santîmî dirêjtir bê. Di serê sedsala 21 de, xebateke navnetewî bi navê projeya genoma mirovan derket. Armanca vê projeyê pê derxistina DNA-ya mirovan bû. Di projeyê de ji sedî 99 genên mirovekî hatine lêkolîn kirin. Bi xêra vê projeyê nexşeya DNA-ya mirovan derket û me genetîk û DNA-ya mirova bêhtir fêm kir. A revolution in medical science whose implications far surpass even the discovery of antibiotics. Li ser xwezaya mirovan em gihîştine gelek agahiyê. Bi vê keşfêra di nojdariyê de derfetê mîna testê genetîk û manipulasyona genâ derketin. Lê va derfeta bi xwe re pirsê etîkî yanî. Fêmkirina va pirsan di pêşerojê de wê hêlê got zanista genetîkê hê bêhtir bi pêş bikeve.